Belê bînerêja niha jî em li gundê Bilam ê navça Cêlikan a Semsûrê ne li vê derê çawa ku em ketine gund bi erdhejeke pîleyeke gelek bilind re rû bi rû man tirseke mezin jî me girt. Niha em li nava gund em ê bigerin. Her wiha li gundên derdorê jî em ê bigerin û bi gelê herêmê re bêne gel hev. Rewşa herêmê em ê bînin ser ekranên we. Derbasî be roja erdhejê hûn ku derê bûn çi hate serê we? İşte evle xwar xerab bûn evle eşa altta kaldı. Tiştikan bikin tune yok xwarê. Ortada da kalan eşe üstümüzdeki kıyafet da. Mala we xerab bû an? Xerab bû muteş bendam ha. We çawa xwe xelas kir canê xwe çawa jê xelas kir? Can çok şükür kurtarmış kir ha mal jî çer bû boş ver. Hûn niha li ku de? Ortada şu an bu ortada gidip gelip ortalarda işte. Çadırlar var millete Allah razı olsun yardım geliyor. Çok şükür buna da şükür. Can sağ işte ölen de çok oldu onlara zor işte geçmiş olsun. Evler yıkıldı da sağlık yerinde çok şükür ne yapak. Ê baş e derbasî be ji wer. Mal min bû çoro de bû ez keçkê xwe vi derketnî. Me ne kinc bû ne kirin. Lokçî oştirmê can bo vî nexweş bû. Û me nivo lêv koştirmê ûnî me kir xestê îd xestê de. Ez û keçkê bûn. Em derketnî. Me nevrî ke em xên de biskinî. Yani em xelas bûnî. Xestal ku derê li ku derê xestê de bû? Oştirmê. Niha li ku dere? Niha jî vir e. Solix Ocaxê. Belê. Hûn malbatê li wê derê dimînin? Em tim wir dimînî. Hefteyek em wir dimînî. Em a vir Solix Ocaxê ne. Peki hefteyek ser erdhejê de derbas bû heta niha dewlet hatiye halê we pirsiye? Ê do wele işte nanî tê û tiştî tê. Miletê tînê. Miletê tînê û tiştînê wek dişt dewlete notê newtê kiyo geçmiş olsun û hemû tişt. Tişt me re tê kolî li erdê betonê tîne, çarşefo tîne, nên me re tîne, şîvo tîne. Hema xênda kes notê. Mala we niha çi rewşê de hûn karin biçine mala xwe an na? Em mala em neçûnê. Em ê viranî. Mala jî îçî xênda xirab bîye. Em nevirine henî. Em ê vira ser xesteyê danê. Daxwaza te çi ye tu dixwazî çi bê kirin ji bo we? Ya çi bixwazime qurbo, tişt naxwazime. Ne qurbo. Tiştêka bixwazim ez min di beton û di çarşefkolê re birim em ê digirin û lingî şikeştê û îl erdê û. Ê malxê te. Ê li romedê û wek. Hevalê min e, eşê min e. Ê tamam derbasî be Xwedê alîkarê we be. Zor qurbo. Belê bînerêja gera me li nav gundê Bulamê û gundên derdorê berdewam dike. Li vî gundî bi giştî 30 kes di bin kavilan de mane û jiyana xwe ji dest dane. Niha jî em li mala şînê a li gund in û ji bûna van 30 kesa şîn hatiye dayîn. Di heman demê de kesên ku tevlî şînê dibin li vê derê in û her wiha kesên ku malê wan bûne kavil nikarin biçine malê xwe jî li vê derê bi cî bûne. Niha em ê jî bi yek ji wan kesan re bi apê Garîb re biaxivin ku di erdhejê de çi hatiye serê wan û bi rewşeke bi çi rengî re rû bi rû mane. Apê Garîb derbasî be destpêkê roja erdhejê hûn ku derê bûn û mala we niha di çi halî de ye? Walla Allah bize yardım etsin yani ma re Xwedê yardım ke. Tofaneke gir e. Melmeket gî çile de, gî işkence de. Ölü sayımız önce 28 in. 28. A deware may miriye, xaniye may xirabuna. Acı kayot gere, acı yani hesapsız. A yardımcı ma de Allah razı olsun işte elinde geleni millet işte iyi hafta parvadı ki yani herkes qasi xwe ik bige işte ik hendek ik pir. Nan jî tê, şîv jî tê. Ê em îdare dikir yani. Va çadirna de afede de. Ha em teze ya senê cenaze me êkî me cîrankî me sê ku hew xwe adiya mane bin erda mana kimsesiz maye. Ha çile ma qeyat pir e yani. Hemû kesên ku di bin xaniya de mabûn hatine derxistin li gund. Gund kesî ma xwe xwe derxistin yani kesî der dernexistin. Dewlet nehate, kemçe nehatin dernexistin. Ya em vê derê li gusem bide kes nat yani me xwe xwe yani yardım köy dağılıyor. Her yekî hêlke da tere Antalya, İstanbul işte her ki köy dağılıyor yani milletê me dağılmış be yani ove me watine birine. We di çend roja de cenaze hemû we derxist? Cenaze rêya de me derxistin ama cenaze me xwaniya me hindik. Hindik in yani. Yani xwaniya me hindik in yani xwaniya me ne bînana yani bînê girin esas ê bînale adiya mana. Sê çar ya bin dawin. Yani wê dere me nededik çik xewardina çir dikine. Vana vê dere jî işte me derxistin. Allah razı olsun yani millet awa hale me diye tu durum. Min niha li gund niha di çi rewşê de ye? Niha gundî li ku derê dijîn, jiyana xwe çawa domînin? Lewre niha li gund berfeke heta çokî li berfe ye û sermayeke zêde heye. Hûn wek gundî malê we tev xera bûne hûn li ku derê dimînin, li ku derê disekin? Ber derin e, ber derin e. Gece a vê ziqaqê işte bar vê derî milet pir e. Em ê ser hev dinê kî vê yasê de em ê îdare dikin ayakta. Banga we çi ye? Çaxriya we çi ye? Hûn dixwazin Çaxriya me, çaxriya me Sifte başbakan dûva siyasetçiyê me dinî bira Xwedê bitirsin, bira dedikoduye nekin, însan gi yek e, canlı gi yek e, bira newê partile, B partisi, X partisi, bilmem ne partisi. Em gi feqîr nî, em gê mîna hev nî. Tişt baye tiji didan digotin balixê hatiye zem de bira tişt zem were do yani bira zema xwe bira bifurşin yani zengin yani. Zengin nizanna yani em ê feqir nî, perê me tune, nanê me tune. Ha duruma me vê şekle yani ser me siyasetê dikine, ser me para dona, em ê feqir nî, iki dağın arasında em ê malê çökmüş bûnê. Kes mersele em ê xwe xwe hev dîdara dikin. Apo derbasî be niha em li gundê Bulamê ne hûn jî li vî gundî dijîn û erdhejek di ser we re hat hûn Erdhejê de çi hat serê we û çi rewşê re rû bi rû mal, mala te niha çi halî de ye? Mala min xira bû û telefatê pir bû. Ez newêrim ji xaniyê xwe kevim. Em narin nakevînî. Xwedê ji miletê me razî be. Miletê Qiziltepe Xwedê jê razî be. Miletê me hemî ji me re alîkarî kir û me re xwarin şiyand, me re betanî şiyandin, me re her tiştek şiyandin. Û her tiştî zêdeyî bî heye ez rame Xwedê li bav bapîrê wan be Xwedê ji wan razî be. Niha hûn li ku derê dimînin ku mala we xerab e hûn li ku derê dimînin? Mala me xerab e em ber derî di çadira de nî. Hûn di çadira de dimînin ne sar e çimkî heta çokê berf erdê ye. Sar e heya sibê em sobê agir dadidin ha. Belê. Heywanê we jî bawer im xwe dikin hûn çawa heywan dinêrin hûn di van şert û mercan de? Di cihê heywan ê xaniyê min derba bû qat tek qatli bû û tişt bi heywanê min na çok şikir û wekî din jî keko a we dinya elem diyê yanê zor û zehmetî pir e. Belê belê hûn rewşeke zor û zehmet re derbas dibin. Heta niha ji dewletê kes hatiye halê we pirsiye, derdê we pirsîne? Me kes nedî, na me nedîtî, me kes nedîtî erê. Lê alîkarî tê gund ji wekî bilî em bêjin dewlet nayne ji xelq alîkarî ji we re tîne? Erê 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 pir tê, zaf tê. Xwedê ji milet razî be. Xwedê ji milet razî be. Allah razı olsun. Bangeka te heye? Bangeka te, çarika te heye? Tu dixwazî çi bibêjî? Ez Me zor û zehmetîk pir derbas kir. Ez miletê me, gelê me re jî teşekkür dikim. Xwedê ji hemûyan razî be, ê Mûşê, ê Diyarbekirê, ê Batmanê, ê Wanê, ê ê Mêrdînê hemî em ji wan re minetdar in û destê me girtin, em ji arê bernedan, bi tona, bi tirra mal me re şandin, xwarin şandin. Zor spas. Zelzele çêbû. Tu ye nizame qurba. Divê ard li vê dest xwe bike ardek li vî re divê. Divê tî ku da wê xwedeta çing pê de hatiye dest xwe te normal Lew xismê me pir e lema. Şimdi sallanıyor. Niha erdhej çêbû. Niha niha vê kêliyê jî erdhej çêbû. Erdhejeke tund çêbû. Em jî li ba Apo ne pê re diaxivin. Ka qal bike niha jî erdhej çêbû ne wisa Apo? Dê erd ha dîsa li vî me. Erê. Evan li welatê me zerzele bû. Zerzele girz bû. Xaniyên me xirab bûn. Cenazeyê me bûn, gencê me bin depremê de man. En acısı jî çi ye? Ya en acı zêrban. Zêrban şina kek kalê me Ava zerbanê ziha bû, em vê av manê, zerbanê em sew hiştinê, zerbanê qutsal e, zerban, zerban sewgiliya, sewgiliya 360 000 êr ewliyê deştê û çiyan e, zerban e. A, ava zerbanê ziha bîye. Şane diyarî melayka da mezke. Şane were. Ha. Xwedê Xwedê li me hatiye qereze. Şane qul jî were wijdanê. İnsan jî şane were wijdanê. Te çima çi girt serê me zêrbar? Çima te em kirinî vî halî zêrbar? Çima te em kirinî vî halî? Te em sê bihiştinê. Tu li me sûva hatê. Zêrbar. Sonra te di diyarî melayka da mezkî. Derbasî be em niha li gundê Bûlamê ji bo erdhejê hatine vê derê û bi mexdûrên erdhejê re diaxivin yek jê jî win in. Roja erdhejê hûn li vî gundî dijiyan li gund çi qewimî û çi hate serê we? Xwedê we razî be sifte û hatina vê derê me xeber dikine gelek ew ê we re spas dikine. Va gundî me gundê Baxliya Samsûrê ev re bila me. Gundî me gundkî meşin e. Wextêk deprem bûyî em dibêne va ne deprem e ama va zerzele ye. Yani win heliyekî vê dere avik me şên hebû, pir şên hebû em dibêne zerban ew ava me bîle qut bû. Yani tiştik nema ew ava me kuda çû em nizanê xaniyên me xira bûn cîranê me gelê me vê dere pir mexdûr bûn. Heta ew awê me ki bi hin xaniyê de mayî min xwe şexsen çû bi destê xwe derxist. Ew hevalê me bi hin enqazê de manî min derxist, hêlke bi kepçe, hêlke bi meriya, hêlke bi dost hevala me derxist. Wekî dinî yardimi filan saxdan soldan ê tene cem. Berê wî te got ava gund, ava gund ku dihat av hatiye qutkirin. Av gundî çawa avê peyda dikin ji xwe re? Ava me teze gund hemî gundiye ziha bûye. Av ziha bûye tek avê malkê tene te em gundî giv vê dere topînê vira him taziye merkeza me ye him jî Toplanma alanı me ye. Ceyran jî li gund heye an na? Ceyran niha hatiye. Ceyran niha hatiye xaniyê konganî xirab bûnî ma ceyrana wan biriye ma witiye bira tu ev falan ne wa ama xaniyê di hek hindik saxlem jî ma ceyran berde ki en azından çevre heke aydınlanmış be wek dijî bi îmkanê xwe evê xwe me ew dikinê tiştekî dijî ez jî bê me Bûy dewletê eke yardimê dervo me re têne, Xwedê giyar razî be hemû cîhanê gide re têne. Du yardimîk me re hat em vê derê ber em dêne alanek me fereh heye em re sikinînê bira vike bütün dünya ji biwîze eger kî on vê yardimiye bûyî siyasetê bûyî tiştî ayrımê êwnê ûnine me re se mînin me re hatiye vê derê şûnêk em tiştî xwe dost hevala me re şandî Kam wê dere dînê tobelek me wê dere û ew tobalê me çavê xwe lê ketin mezin kirin HDP partî bîrosiye lê xistin derketin çûn. Kî bûn? Kî bûn vana hatin wisa kirin û çûn? Va me li plaqe de mezin kir plaqe de Qonya derket me nikanî ke em ê plaqe bikin reviyan çûn. Me jî got kî eger kî one ayrime bikin tiştî wiha bikin se mînin me re. Em tiştî wiha de em gî yek ne em tu car ayrimiye nakinê. De em dûnî kî dinya cîhan gi me re yardım bike gerek hûn me re bikin se bira ayrimi ne. Eger ku ayrimiye biwese mînên me re bira siyaset nekeve hûn nava tiştna em tiştê ha hez nakin. Niha li gund gelek kes di bin kavilan de mane û jiyana xwe ji dest dane. Ji bûna derxistina van cenazaya wekî din sermake gelek zêde heye. Dewlet ji we re dibe alîkar nabe alîkar vê derbarê de dixwazî çi bibêjî? Wextêk zerzele çing bûyî ser rû ser şeva vê dere berf Hemû zêde zêde dibarî. Av vê alane de me agir vê xistibû. Hêlke agir yanê gelek gund top bûnî meres ning tuneyûn gore ning tedewî kin ser tuneyûn şift taze der vê dere ketin me hêlke arî xwe vê de xist agirî xwe vê de xist hêlke me ber berfe şîvê xwe çêdikir a hîn teşt bi rûşê me vê dere ne. Hêlke vajî bi wê tirse ve em ketine xaniya me digot em kincikî û nê kem şane ser van dirin betaniyekî û nibin ser Ser û ser şeva em wî şeklî bi îmkanê xwe. Kesî serî we re dernexist? Na. Me xwe xwe ser û ser şeva dikir heta hînge berf pir bû yanî derve jî nadikirin heta gundkî me du rê vekirin em dên Çelxanköyê wê dere hîn niv vekirin çok şükür wê dere tu ew derneketin eynî bin enkazê de man sax salîm derxistin. Em vir çûnê cenazan me Semsûrê hewûn me xwe çû ew cenaze me ji me tespît kirin em hatin vê dere Me ev cenazeyê me jî sê zarokê gundiyekî me bûn ku diçûn dersane. Her se vê dere bin bînake de me tespît kirin derxistin û nîn vê dere. Bi toplamiye de jî 28 si 28 si kesî me vê dere bin enkaza de man ewna ji me birin defnetmîş kirin bi îmkanê xwe bi awê xwe. Bi wele tofan bû hem firtene bû Em gi nav berfê le derketin derva xas bi telika bi kincê vayê me gi cişt em hatin vê toplama merkezê. Hûn çend kes di malê de bûn? Em çar kes bûn. Tu û xanima xwe? Xanima xwe du duş kurkê min bûn. Belê. Niha hûn li ku derê dijîn û çawa dijîn? Em teze ji vê derê vira taziyê ve me merkezê ye yê tek qatlê trafîk e. Xelkê me gi vira toplama gel vira stara diwe. Belê. Niha kon ji we re hatine, hûn li bin kona de dijîn, hûn li ku derê dijîn, heta çokê berf niha li gundê we re erdê ye. Hûn çawa xwe germ dikin, çawa xwe distirînin? Nava vira vê derê hazir de da pênc çadir me re hatine, feqet yê tersiz in. Em hin di 150 du çavê taziyê wê ne. 250 jin, 250 mêr xwe ayrı ayrı 500 hev Meritî de em şevê sitare dibin şêxê çadira. Çadir kîngê ji we re hatin? Çadir û sê rûne hatine, a şeva çûnî başlemişkirin hîngenê boş in. Yanî hê hêj dova çadira vekirine, hefteyek derbas be çadir hê. Rûya pênc rûya şûnde hatin. Rûya pênca hatin, rûya şeşa hefta me bi xwe qurmîş kirin. Belê. Niha alîkarî çawa ji gundê we re alîkarî hem ji hêla dewletê ve muxtar em bêjin belediye başkanî mîletvekilî tênê gund halê we dipirsin. Wele belediye me muxtar gerekan ilgilenmiş dibin ama tiştî tê devlet olarak afatê de hîn kiçê nizam gî Arabeyek tên duê şexisa da têne ki di ku da têne ew ê qetsê nizam. Feqet yanî îş ademiyê da têne. Têne vê derê hevkê dest ki duzanê neketî weng duzensiz daxilmiş tê wekî dinî mixtar û reîs hevkê eleqê pir göstermiş nakin. Wekîl di siyasî olarak jî em partiya uzetmiş nakinê. Yanî zam navî xwe çi ye? Yê HDP beyan bûk bû. Tunci Çik bû? Eva tenê hat. Teşekküra me partiya gerê eva hat. Hîn dewê siyasî olarak tiyatro nehatine vira. A bûna hal gundê we erdhejeke gelek tund pêk hatiye û hûn roja erdhejê li ku derê bûn, çi hat serê we û niha hûn li gund çawa dijîn? Em ê di cihê xwe de bûnê. Di mala xwe de bûn? Mala xwe de bûnê, şev saet çar bûn, erd heziziya. Em taze xas bi zariya ve derketine derve. Û çend kes malê de bûn? Em bi pênc bûnê. Sê zarî hûr, du du ji em. Jor da berf diwarî, jêr li erd dileqî. Me xas taze me nizanî. Em du riya birçî bûnê. Tişt tune û hewk di xaniya de û me nikanî xwe pêgihînê, nadiwîrî. Kesî serî we re dernexist? Na. Heta du riya, du riya şûnda Xwedê li miletî razî be, baş bin, ser riya sisiya yardim gihandin me. Ella razî olsun. Dewlete jî hîn tu yardimi negihandiye. Heta niha jî hê tişkî ji we re nanîne? Na. Xwedê li miletî razî be. Însanê temîz pir e, wî şandiye me re. Hûn ku derê dimînin, mesela niha malê we hûn nikarin biçine malê xwe. O di dibêjî dewlet jî nehatiye gund alîkarî naniye. Hûn di ku derê de dimînin? Di ereba de dimînin? Li ber derê xwe hûn agir dikin çawa dimînin? Du sê şeva di ereba de hûn ê erebe giya ji tinen îmkanê girtine hûn. Taziye wî ki me heye pira ferqî ge ba gunda qesebe peve top pira bû. Name zarê xwe şandin hêla Urfê. Tu tenê li gund mayî? Ez tenê li vir mam, oka xwe orte terim têm, sibe ron dikim. Tu nikarî biçî mala xwe jî? Nevêrme. Belê. Erd eleqeya teze çar nîva de heziya, sise nîva de heziya, nas kine ye. Tu min ku sed heje ne wisa ev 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 hej em bi xwe jî bûn şahid. Yanî em em çawa ketine gund erdhejeke gelek tund pêk hat, qasek şûnde dîsa pêk hat. Ev erdhej timik li gund berdewam dikin. Dewam dike şeş rona 20 deqe nîv saet dewam dike nas kine. Niha mala ku em li berên hatiye liweşandin bawerim mala we ye ne wisa? Erê, mala me ye. Me vir zor e monga darxist. Û çend kes lê diman? Çar meriv. Çar meriv. Çaxê erdhej pêk hat hûn di xanî de we çawa xwe jê xelas kir? Îşte xadeyan parastinê. Û sewalê we jî hebû, heywanê we jî hebû ne wisa? Erê heywanê me jî. Tiştek bi heywanê we jî bû? Ya kanaması falan oldu ama iyi yani şu an. Yanî heywana we xwên jî hat? Xwên jî hat. Ê ma işte çodire ma tune ne. Yemek sıkıntımız var, mesela çadırlar gelmiyor, hiç kimse yardım. Erê Kurdî bibêje. Gaz gaz bize yardım bize yardım etmiyorlar. İşte nu zama tım duyna horusu çadıra vadını vadını nodun ama. Mesela dı yalan değil dı da işte hak çorba unun ma xor vak dı jam tım bırçini. Ew kî ji we re tîne wan çorbê xornê din? Xorun tine tine dı sadece çorba geldi. Da kimse getirmiyor yani her gı xaxa düşünmüştü ona am şaş rona içi arabaydan kas noy ki vona mırına mona xaşın am depreme ji gıma da am sarmora bı mırne. Niha hûn di erebê de çend kes dimînin? Çor marı. He, merivê ku hûn ji xanî de ketine niha hûn di erebê de ji ber ku kon ji we re nayîne hûn ji neçarî di ereba xwe de dijîn. Aynen arey. Ê sar nîne hûn çawa li erebê de îdare dikin? Ê sora îşte xadey ma diporizê bêm çi? Apo derbasî be, roja erdhejê çi hat serê we û niha hûn çawa dijîn li vî gundî? Wele erd hezizî şev saet çar bûn. Em git taze dihatine ber dêrê ling mingê me ge seqet bûne. A hîngê bila ne çadir û ne şû ne bû tişt tune. Merîkê me serma donmîş bû mir ber dêrê nav berfê de. Kê bû navê wî çi bû li ku derê wisa bû? Hesen î bila mî bû. He, Mala wî jî hilweşiya bû. He, mala wî jî weşiya bû, tenê xînde bû, tirsî rivî bû. Mîna ku bira here li derê hana bikeve îşte tirsiyê donmîş bû. Pişta we cenazeyê wî dît? He, me sê roj şûnda cenazeyê wî dî. Sê roj şûnda me bin berfê de cenazeyê wî dî. A paşê me bir def kir. Allah rahmet eylesin. Niha ji hêla dewletê ve kes tê li gund alîkarî em bêjin ji bûna cenaze rakirinê xaniyê we hilweşiyane ji bûna ku ji bin xaniya cenaze bên derxistin kes hat vê derê? Na na kes nat. Hûn niha li gund çawa dijîn? Kî ji we re alîkariyê tê hûn li ku derê dimînin? Em ê di arbê de dimînin. Çar hebe em ê di arbê de dimînin. Û wek din ji xwe re ba derna tenê tênê şevê jî pir sar e. Betoniyê dane me yane betoniyê dane. Ema betonî fayde nake. Betanî hindik in. Na ê hene. Betanî hindik in yana ê rind in ê fayde nake sar. Ê û çi dixwazin û dixwazin niha ji bûna we çi alîkarî bê? Bira çadiran bibin û bira yêmeyê gel meriv derxin û îzin komirê bimebin û em ê vê dûyînin wekî dê qe neke em dûyînin bira me re qonaxa çêkin. Bira nevrim hem xinike ev bikim daw. Hestî xwe taşı tupam da içeri giremiyorum ben. İçeriden ufaklar çatlaklar var. Ya sebebi geldi. 2-3 ay önceydi. Evet. Evet evet. Doğru doğru. Elimizden ne gelirse. Em niha jî ew apoyê qasek berê qal kir erebê de dimîne. Em niha çûne ber erebê li vê derê dayikek di erebê de ye. Em ê xwe bigihînin wê û rewşa wan jê pirsin. Niha hûn mala we ji ber ku hatiye xwarê ne wisa mala we hatiye xwarê? Mala me kok xirabiyê me newere bi hin kava. Ji ber wê yekê hûn ketine erebê hûn di erebê de dimînin. He hingê vila em erebê de ne. Yani yapılacak bir şey yok em newere. Çend roj e hûn awa di erebê de ne? Hûr hûr şaş in. Kon tune û her binî kona ji xwe re di kona de bi cî bibin. Kon hîng natine ki, kon natine ki. Xa kon vegirtine em ê kon ketine. Ê erebê de ne sare hûn çawa îdare dikin? Çi bi bi nav betaniye û kincî xwe werdidin ê işte kinc jî xêne dane. A du betanî vira û nîm vira sê dan me. A em ê nav betaniye de ne û tî birçînê A vê şîv tune û tişt tune tişt gî zava tişte me gî zava qenek tune. Gî zava dalaye me ji tije tişte. Ama em nikon niha nûnî tiştî bikin bixwinê. A du işte şorba kûnî. A işte em ê winga îdare dikin çirkinê. Kes nayê halê we napirse heta niha kesî nayê halê we nepirsiye. Têne têne qeyî têne tişt mişt tînine le wek dinî jî işte qe. Ez qala dewletê dikim heta niha dewlet yetkîliyê. Dewlet mewlet me kes nediye dewlet kî hatiye hîn kes nehatiye şaşûne. Daxwaza te çi ye dayê? Dixwaza min ki bira dewlet çadir kî qurmîş ke ka sowa ke me re têkin qa ma gunayê te dî em ê canli nî. Qa em nayêne ke bira ma taze ban tu wîliya de rûnîştkînin. Bira çadir kî me re vegirin sowa ke ji têkin qena em şa bikin çoyk xwe çekin tê de vexwinê. Dewlet tu ku derê were were ma gunayê. Lê meska leve me gê qatîna dest çavê xwe nikonê bişonê. Qamê canlinê canli tî kîngê warê? He ova me tune, labo tune. İster istemez qa tedê işte insan ihtiyaçtır ha mer terre tê. Qa me gunayê ho. Çima hûn nêne? Hûn li ku ne? Qa tedê hûn terre darê dinî eynî pir darê bûne em loma wan ji nakine ama onunla beraber qa hin ji wan vira. Qeva miletî vir jî canlî ye, gana ye. Tekane dewlet. Hîn ba kes dewlete nedî. Pir derbasî be dayê. Xwedê bê rehmê. Sağ olasın, sağ olasın. Hîn derbet dê nuqta ji vira belav ma. Apo derbasî be li gundê we erdhejek pêk hat, erdhejeke gelek tund li ser we de hat û hûn jî bûn mexdûrê vê erdhejê, niha hûn li vî gundî dijîn. Di erdhejê de çi hat serê we û niha hûn ku derê jiyana xwe didomînin ango hûn li ku derê disekinin? Wela çadir tune ne, tişt tune, madur ne. Tişt av navê em di avê qulûbê de dimînin a tey diyê. Ketine av ra. Em di vir de. Niha hûn hûn çend kes vê derê dimînin? Em pênc ne. Hûn pênc kes şev û roj hûn di vir de dimînin? Vir de dimînin em ê tene vir a. Dikine sarma bimirin soba jî navê. Belê. Em dikine sarma bimirin. Ê vê derê bi ewle ye yanî vê derê jî îhtimala ku hilweşe nîne. İşte en güvendiğimiz yer av ra ye. Ek ter em görmüş tene vira. Ê kes heta niha natiye derdê we nepirsiye ji min ku kom bidine we, çadir bidine we, hûn xwe re lê bi cî soba bidine we. Got tim dûrê tên û ma tişt nedên. Heta niha kes natiye gundê we. No. Alîkarî tên ji hêla xelqê ve alîkarî tê gund, piştgirî, yardim tê. Yardim çend çar pênc ter hatin. Yardım hat. Ew jî xelq tîne, dewlet nane. Dewlet tune. Peki tu dixwazî çi bibêjî? Em bêjin mesele niha tu li vî gundî dijî û di rewşeke wiha de divê ku kesê ku em û girêdayê wê dewletê ne, ev dewlet, ev hikûmet divê li we nenêre. Wala em beklemiş gerek ma binira nizam artık. Heta niha tiştekî nakin. No. Berteka te, daxwaza te çi ye? Em heqanî qane çadir namaden kam vê dere qurmiş kinê. Kam bin vir de namirine. Belê bînerêja niha jî em li cem hevserokê HDP Cêlikan in. Ev ê ji me re qala herêmê bike ku ew bi xwe jî li gundê Bûnamê ji vî gundî ye li vê derê dimîne. Em ê niha rewşa li gund giştî jê pirsin û alîkarî ku ji koordinasyona wan ve heta niha çi hatine vê derê çi xebatên meçinê me jê pirsin. Destpêkê derbasî be ji we re û niha li gundê we erdhejeke Gelek tund pêk hatiye ku em bi xwe têketina gund de em jî bûn şahid. Du erdhejên tund me pêşwazî kirin. Niha li gund rewş çi ye û wek koordinasyon hûn li gund çi xebatê dikin? Spas dikim bo hatina we. Du erdhej çêbûn ya yekemîn 7.7 çêbû piştî wê neh saeta piştî wê 7.6 çêbûn. Wala erdhej mezin bû ne nêzîkî vir û ji kûriya xwe ne mezin û bûyî wê em gelek em av bûnê. Gelek xaniyên me xirab bûn. Xaniyên bere yek kewan bi kevira çêkirinî ewna em hemû hilweşandin. Yê me bi beton ji em newirin niha têkevin. Ewna ji qelişîne em ewna ji ne saxlem in. Milet gelek maxdûr bû. Hevalên me yê tewayî Kurdistanê jî me re alîkarî dişînin. Ku em niha li koordinasyona we ne, navendeke ku we ava kiriye hûn vir li vê derê hûn alîkariya ku ji we re tê hûn gel belav dikin ne wisa? Erê. Sê çar depo me hene. Em va erzaqna em kom dikin bi xwastinê ew îhtiyaca gore em belav dikin. Niha beledî dişînin îşte eke min qeymeqamlix ya walî dişîne. Yek dewlet dişîne kamyona tire tîne vedike erzaqa wekî Erdogan davêje ser milet wekî çaye davêje ser milet ê me ne wisa ye. Em kom dikin lîste çêdikin. Yanî tê li her kesî bila nakin wê yekê ew cihêkarî heye li gund wê ev yek tê kirin hê em bêjin alîkariya ji xwe ku bi sînor tê tişta ku tê jî wisa bi cihêkarî tê belavkirin ne wisa? Cihêkarî niha tiştek tê nagihê me. Ke mînakek bidim du kamyonek Qoniye şandin vira hat navçê tabelaya HDP'ê dî vegerî got em daynanîn. Ewa dîsa vegerandin birin. Wek dijî eskerî pîşê digire vedigerîne nehêle vira. Yê me hevalê me dişînin em israr dikin em digihînin xwe em gelê xwe bela dikin. Em giya re bela dikin ê îhtiyacê xwe heye em nas dikin em gel pava jî nas dikin. Îhtiyacê gore em lîste çê dikin em gorî wê em bela dikin ê. Niha jiyaneke çawa li gund heye? Yanî heta çokê berf li erdê heye û di heman demê de we qal kir ku ji ber erdhej pêk hatiye û erdhej li pey hev jî pêk têne, mirov newirin biçine malê xwe. Gundî li ku derê dijîn, çawa dijîn, çawa xwe germ dikin vê sermayê de? Gundî me çara serî xwe me xe xwe mez kir. Kes nat aliyê me. Mala şînê hebû. Em çûn wir kom bûn. Heta niha em li wir bûnê. Duh va heta AFAD çadir şandine. Gelek kem in yanê. Hevalê me gi derva ne. Hevalek bi serma re can da. Yanê pirsgirêk wê de pir e. Serma jî pir e. Eksî bîsta de em jiyan dikin şevê. Gelek işte ereba de dimînin. Hin çadira de dimînin, hin mala şînê de dimînin. Niha jî boy me me koordinasyonek çêkiriye. Koordinasyon wekî jiyana komînê. Em tişt kom dikin, tev çêdikin, tev dixwin. Paqijiyê xwe tam tev em dikin. Pêwîstiya gundiya niha herî zêde bi çi heye? Yanî niha em ciyek em lê ne bawer im gelek tişt hene û hûn jî li gel belav dikin. Li gorî we niha pêwîstiya herî zêde ji bo gundiya çi ye? Heke kesê bixwazin alîkarî ji bo we bikin hûn daxwaza çi dikin? Wala pêwîstî gelek e. Niha îşte em spas dikin dîsa jî dişînin mesela avê zêde dişînin, nên zêde dişînin ziyan dibe. Ema tiştek dê tiştek em binê Ewkirin xwekirinê hundir ewa kêm e. Bincil. Erê bincil kêm in wek di yanî gelek pirsgirêk hene em nikarin ew bikin ebê em. Hevalê Dogan jî got ta bahsa wê kiribû heral. Betanî û em bêjin pêwîstiya niha betanî bi soba, bi êzinga heye ne? Pirsgirêka herî mezin germbûn e. Gelek sar e vira çadir tune. Em çadirê me re dişînin çadira ji AFAD dest dide ser nagihên me. Ya herî mezin çadir, soba û dar û komir lazim in me re. Baş e derbasî be, pir bi derbasî be ji ber. Sax be, spas.